Wan Spor û Amed Spor wê îro bileyîzin. Alîgirên wan kom bûne li bajarê Wanê û keş û hewayeke gelekî xweş xuya ye li Wanê çêbûye. Ebdulselam eger tu amade bû ez ê bême cem te. Keş û hewayeke çawa niha li Wanê heye? Amade me hêvîdar. Dostanî û biratî, hevaltî li pêş e yan rikeberî? Belê roj baş hêvîdar di atmosfer û keşhewayekî gelekî xweş ya demsala payîzê de îro di demjimêr pêncan de yariyekî gelek girîng yê di navbera Wan Spor û Amed Sporê de were lîstin ew pirsa te hêjayî bersivandinê. Ser wan formayên Amed Sporê hene. Atkê Wan Sporê hene ew pirsa te bersiva wî pirsa te li vir e hêvîdar me ji futbolîstan ji rêvebirên her du tîman jî nêrîn girtin ew dibêjin îro li Wanê heke ku Wan jî têk biçe dîsa yê xwe qezençkirî hîs bike Amed Spor jî têk biçe yê xwe qezençkirî hîs bike di atmosferekî biratî û aştiyane de ev yarî yê were lîstin berê yariyê jî nêrîn ew xortek li kêleka min e Atkê stûyê wî Wan Spor e. Pisîka delal ya Wanê li ser e lê li binê wî jî tîşortê Amed Sporê li ser e. Ez jê bipirsim xortê delal merheba. Merheba can. Eva çi îş e? Li ser te formaya Amedê û li stûyê te jî askî em bêjin dorpêça Wanê. Hestê te çi ne? Em dibêjin em herdem yek in. Kes neşî me bila ke. Em Kurd hemû zeman henin. Seba bila maçeke biratî, maçeke xweş bila bijî. Îro hûn winda kin, qezenc kin ji bo te yê çi ferq bike? Ferq nake, eynî ye. Tê di trîbînên Wanê de temaşe bikî yan yên Amed Sporê de? Ez ê Wanê de temaşe bikim. Trîbînê Wan Sporê de bi formaya Amed Sporê tê maçê temaşe bikî. Belê. Baş e. Texmînek te heye pekî? Dixwazî texmînek? Qet texmînekî min tune. Çi dibe encam ferq nake. Ferq nake, eynî ye wele. Ev ciwanek e, navê te bi xêr? Navê min Bedirxan. Bedirxan çend salî ye? Ez 20 salî me. Bedirxan ciwanekî têgihîştiye 20 salî ye, ew hêstê wî weke Bedirxan bi sedan kesê bi vî rengî derî hatine vekirin. Stadyuma Wanê stadyumekî piçûk e, şaş nebim kapasîteya wî 6000 kes in hêvîdar. Amed Spor jî. Bêguman bi destxistina sê puanan ji bo her du tîman gelek gelekî girîng in lê ew li vira dibêjin Amed Spor jî qezenç ke wan jî qezenç ke ji bo me dibêjin ferq nake lewra hûn dibînin yanî ev dîmenê hanê li ciyekî din ê rastêhatina wî bi hêsanî meriv nikare rast lê bêje. Keko merhaba. Merhaba ser çava. Tu bi formaya Amedê hatî tê herî aliyê Amed Sporê yan wan? Van jî ya me Amed jî ya me. Ji me re ferq nake. Bi hêsanî dema ku tîma Amed Sporê Belê bi rastî jî hêvîdar li futbolê de dîmenên ku meriv kêm rast lê were ev dîmen em dibînin li vira alîgirên Wanê formayên yê Amedê formayên ser wan e gelekî xweş hatin bi coşekî mezin hatin pêşwazîkirin. Doh dema tîma Amed Sporê têkelî nav Wanê bû ji aliyê girseyek zêde ya alîgirên Wan Sporê ve hatibûn pêşwazîkirin weke ku tîma Wanê şampiyonê bi dest xistiye ji bajarekî hatiye Wanê bi wî kêf û bi wî coşê ew dibêjin îro encam her çi dibe bira bibe yê ji bo me ferq neke. Keko merheba ji te re. Merheba birê. Tu hatî tê temaşe bikî. Bo maçê hatim me. Bo înşallah biratiyê çêbe. Belê baş e. Futbol muhîm e gelek cara em dibînin niqaş û tiştên nexweş çêdibin. Peyamek te heye. Gerek çênebe. Gerek çênebe. Ewa bo biratiyê ye. Bo gel xatinê ye. Belê. İzna Xwedê biratiyê çêbe qazanc bo her jî ferq nake. Sonuç çi be ji bo te? Sonuç biratî ye. Sonuç biratî ye. Bo Diyarbakir bo Ahmetê bo Wanê jî biratî ye. Bo biratî hatine. Mesajê ku hûn li vira didin ji bo hemû futbola cîhanê. Genelê, bo genelê mile. Ji bo Fenerbahçe, Trabzonê. Genel, genel, bo genelê. Em bo biratî hatine, bo maçê nehatine. Her bijî gelek spas. Ciwan hûn dixwazin çi bêjin? Abê em dixwazin em her dem taximê gelê Kurdan her dem serketî bît. Ne ji bo Wanê û Amedê em dixwazin Batman, Mûş, Axrî em hemî gelêk serkev bin. Em miletê Kurd em hev ra bin em ê her dem serkeftî bin. Tiştetonî? Efendim abi? Tu ji Tetwanê yî? Ne ez xelkê Wanê me. Xelkê Wanê. Axaftina te me Em ez eslê xwe Şirnexî me. Em dixwazin gelê me yê Kurd herdem serkeftî be. Baş e. Dema ku maçên muhîm yê Amed Sporê hene tu ji bo temaşekirina maçê tê Amedê li wir jî temaşe dikî? Ne wala me ez hêj nehatîme temaşekirina wan maça Amedê belê Ev heft heşt sal e em hatîne maça Wanê ez her dem maçê di Wanê temaşe dikim. Em dixwazin her du taraf jî serkefti bî. Gelek sepas. Her sabî li vira nêzîkatiyekî cuda ye El Clasicoya Kurda tê gotinê cara ewil e di lîga yekemîn de Amed Spor û Wan Spor yê werin beramber hev saet pênca de dest pê dike. Piştî wî jî çawa ku hatine pêşwazîkirin yê bi heman rengî Encam her çi dibe çi bira bibe yê were oxirkirin tîma Amedsporê ji vira lê dawiya dawî pêşbirkeke sê poxan ji bo her du tîman jî gelek gelek girîng e hêvîdar encamê çi be em jî nizanin em li vira dişopînin heta dawî jî em ê bişopînin encamê jî ji bo bînerê xwe ragihînin. Gelekî spas Abdulselam Akincî tu ji Wanê li gel me bû.